Parî haft rengin, ev her haft rengîna ramana haft melayîkê Xwedê ne. Mirov pirêya wan melayîkê Xwedê dê bi xwe daxwaza iş Xwedê ketin. Çi kesî hebitin, wextên bêjin çi kesî hebitin, ramana wê çi olê bitin, êzdî bitin, misliman bitin, fala bi cihû bitin, kakeyî bi saviya bitin. Demê tête lalişê û tête hindir û da wextê tête ciyê nik pariya, mafî hey ku heqê hey bi xwe daxwazekê iş Xwedê biketin pirêya van heft melayîket Xwedê ku ev heft rengîna ramana wan her heft melayîket Xwedê ne dê bi xwe daxwazekê ketin dê bi xwe girî hekî girê detin ramana wê ew ê girêdana wê pariyê ez ê bi xwe pirêya melayîket Xwedê daxwazekê ji Xwedê dikim û dê hêviyê ji Xwedê kim ew daxwaza min cîbêtin ew miraza min cîbêtin Elvê derê evan pariya her sal li cejna cemeyê de roja dehî deh ku roja çarê cejna cemeyê digel debû şibaba digel hazirbûna babê şêx hazirbûna çend serderiya û nêzîkî 5000 kes dê hazir bitin dalişê de gel debû şibaba dêvan her neqil ek ek dê hev pariya morkin Kaniya spî serderiye Kaniya spî dêvê pariyê mor ketin û dora dê ek bêjitin ez dêvê pariyê siwar kim dê bi xwe xêrekê ketin dê danê ne serserê wî mirovî gel dev û şibaba dê du qewal destê wî girin ek destê rast yek destê çepî û dê înne hindir wê lalişê de vê derê dê wan pariya têne danan li ser tinê li ser sindirûkê xas û çaka tinê danên wê derê û xelkek dêtin lê ziyaretî bit bixwe û dê bi xwe daxwaza ji Xwedê ketin pirêya evan pariya evan pariyê pîroz lalişa nûran. Ramana rengê şîn şîneke tu bêye ya durist êzidî rengê şîn êciz nabin. Tinê êzidî cem êzidiya wextê berê firmanê bi serî êziyet hatin wextê taybet serdestê dewleta Osmanî nêzîkî 624 sala Dewleta Osmanî hukm kiribû bi tirş milyonek û 200,000 êzidî hatiye kuştina li ser destê Dewleta Osmanî tu wan firmanê rejda ku ji mala wan geştiye 73 firmana û bi tirş milyonek û 700,000 êzidî jî bi darê zorê bisilman kirîne. Wextê bisilman dikirin cemedaniya êzîdiya ya sor bû ew ramana êzîdî hatiye bû cemedaneke şîn havêtine serê wî معناوی از دیجی سر نیت آخو بو آخفت ناخو وقتی از دی آخف ناخود گود خدا نی باوریه بو از دی وطن وگشی از دی وقتی آخف ناخود بیشتر تنازل آخف ناخو ناکتن اجبار به چندی از دی جمدانیا شین عجز دبن اگر تو بی پشتی چند سال کدی ام تقریبا بیشین ایروجی پشتی فرمان چیای شنگاری اگر تو بی جمعه 11 به عربیت بیشین 11 باور کل بنگمه نه خوشه یعنی پشتی چند سال کدی خلق دید دیمچن اری از دیبوچیش جمعه 11 قهرم عربی ام نش جمعه ات قهرم بس چونگ نیزی کی نه داعش چونگ داعش جلگ خرابی فسری از دیا کریا و جلگ اکی نه بیجین تعداد کم مزن کریا او جمعه 11 عربی 11 البرما یا رجبی